Zimanzan, siyasetmedar, şoreşger, niştîmanperwer û danerê elîfbeya Kurdî-Latînî Mîr Celadet Bedirxan. Di 26 Nîsana sala 1893 de mîrzadekî Kurdan ji dayik bû. Bi xwe re jî kesayetiyeke çalak, xwedî bandor û berhem derket holê û tewakê îro jî piraniya Kurdan berhem, bîroke û xumava pînûsa wî bi kar tînin. Mîr Celadet Emîr Elî Bedirxan neviyê Bedirxaniyan, xwediyên Mîrxaneya Botan, Mîrxaneya Bedirxaniyan ku nîvdewletek di mêjûya Kurdan de ava kir, ji ber kar, xebat û li xwedî derketina li Kurdan rastî girtin, sirgunkirin û astangiyên berdewam dihatin. Karê destpêkî yê herî balkêş gera Mîr Celadet Bedirxan bi rojhilatnasê Îngilîzî Major Noel sala 1919an di nava Kurdan, hoz û êlên wan de ji bo danheva kultur û pêmayên Kurdan bû û ji wir çirûska bîrokeya nivîsandina bi elîfbeya Latînî li cem Mîr Celadet Bedirxan dest pê kir. Nexasim ku di wê serdemê de bi elîfbeya Aramî dinivîsand, nivîsandin û elîfbeya rojhilatnasê Îngilîzî bala wî kişand û li wir biryara nivîsandinê bi tîpên Latînî da. Sala 1922an li ser fermaneke Mustafa Kemal Ataturk bi dehan xebatkar û niştîmanperwerên Kurd hatin sirgunkirin. Piraniya wan ji malbata Bedirxaniyan bû. Mîr Celadet Bedirxan jî yek ji wan kesan bû ku sirgunî Almanyayê bû û li wir mafperwerî li zanîngeha Leisburgê ta sala 1925an de xwend û hevdemê xwendina xwe ya zanîngehê mijûlî berhevkirina elîfbeyeke Kurdî bû. Ji 1925an ta 1931ê ta ku nêzîktirî miletê xwe êş û azar, şoreş û tevgerên wan bibe, Mîr Celadet Bedirxan berê xwe da welatê Misrê û ji wir bû Lubnanê, piştre Şama paytexta Sûriyê, piştî wê jî berê xwe da Cizîra Rojavayê Kurdistanê. Her wiha xwe gihand şoreşa Agirî li Bakurê Kurdistanê û li gel birayê xwe Mîr Kemîran Bedirxan û piştre li gel Îhsan Nûrî Paşa çû Îranê û ji wir rû li Iraqê kir, dîsa vegeriya Şama paytexta Sûriyê û li wir bi cî bû. Li Şamê Mîr Celadet Bedirxan elîfbeya xwe berhev kir û di 15 Gulana sala 1932an de û bi muleteke fermî dest bi weşana kovara Hawarê kir û elîfbeya xwe tê de belav kir. 57 hejmar ji Hawarê derxistin. Piştre jî kovara Ronahî di sala 1942an de ta sala 1945an de belav kir. Bi dehan nivîskar û rewşenbîrên Kurd di Hawar û Ronahiyê de nivîs û berhemên xwe belav dikirin. Mîr Celadet Bedirxan jî bi gelek navan di Hawar û Ronahiyê de dinivîsandin. Navborî yek ji damezrêner û çalakên Komeleya Xoybûn bû. Her wiha di nava Kurdên Rojavayê Kurdistanê de liv û tevger dikir û ji ber wê yekê çûn û hatin û liv û tevgera wî li Rojavayê Kurdistanê ji aliyê Fransiyan ve hate astengkirin. Bi gelek zimanan diaxivî. Ji bilî Kurdî, Erebî, Tirkî, Îngilîzî, Fransî, Almanî, Yûnanî, Rûsî û Farisî. Sala 1936an de jiyana hevjîniyê bi xanim Rewşen Bedirxan re pêk anî û bûn bav û diya Sînemxan û Cemşîd. Roja 15 Tîrmeha sala 1951ê de dema li nava zeviyekê li gundewarê Şamê serpereştiya palayan dikir, dîwarê bîra wê zeviyê hilweşiya û li wir Mîr Celadet Bedirxan koça xwe ya dawî kir û çû ber dilovaniya Xwedê. Lê li paş xwe dibistanek ji berhem di warê zimên, wêje û dîroka Kurdan de hişt. Di merasîmeke berfireh de li Goristana Taxa Kurdan li Şama paytexta Sûriyê Mîr Celadet Bedirxan li kêlek gora bapîrê xwe Bedirxanê mezin bi xakê hate spartin.